Ji xwe karê me wek mekteba jin em bi yanî rasterast em bi jinên di nava zîraetê de go cih digirin. Karê zîraetê ê go dikin di hemî saziya de. Ji xwe jin di destpêka dîrokê de tê zanîn ku jin ew xwediyê çandiniyê ye. Ji ber ew ê çandinî dîtiye û ew ê tê de pêşxistin çêkirî. Ji xwe ji ber vê yekê jî dewleta Tirk di êrîşê dawî de ê ku di çarê mehê de dest pê kir me dît yanî di destpêkê de li binsaziya herêmê xist xwest ku aboriya herêmê zeîf bike. Ji xwe tê zanîn jî yanî herêma Cizîrê û taybet yanî xeta Rojavayê Kurdistanê a em bêjin aliyê sînorê Bakurê Kurdistanê ye gelekî zêde dewlemend e bi aboriya xwe hem ji bîrê petrolê be hem ji çandiniya xwe be hem ji bendava be. Yanî ev zêde dewlemend e. Ji ber vê yekê jî dewleta Tirk êrîş kir. Dixwest berxwedana gel, gelê Rojava ê ku ev 13 12 sal in yanî ber xwe dide. Hemû êrîşê ku hatî ser serê milet, hemû rewşê aborî ê ku milet tê derbas dibe. Dixwest vê yekê hîn zêde bike li ser serê milet, bi tevî wê jî bi ser neket û bi ser nakeve jî. Yanî li bendava xist, li deboyê genim xist, li li bîrê betrolê xist. Ê ku ev betrol yanî mazota em bêjin cotkara tên mazota xwe jê digirin û erdê xwe pê av didin. Yanî evaya Dixwest êrîşî vê hemî bike ku aboriya vê herêmê binxîne lê dîsa jî bi ser nakeve. Çiqasî jî yanî êrîşê xwe zêde bike wê ti carî jî bi ser nekeve. Û ji xwe di di va êrîşa dijî me dît. Di va êrîşa de li cotkarê ê jin ê li nava pembog û kar dikirin li wan jî xist û pênc cotkar birîndar bûn. Cotkarek jî her du lingê xwe winda kir. Di vê êrîşê de dewleta Tirk dixwest ku êrîşa xwe bi taybet bîne ser afirînerê çandiniyê. Ji ber me got jî yanî afirînerê çandiniyê jin bû. Li di vê êrîşa xwe de dixwest vê rîsalê em bêjin bigihîne. Lê dîsa jî yanî cotkarê me dîsa jî dibin ser karê xwe û dîsa jî yanî miletê me û jin yanî bi taybet ji dev vê xakê bernadin. Bangewaziya me ji dewletên navnetewî re, ji rêxistinê mafê mirovan re, ji çi kesê ku cihê xwe di di va rêxistina digire ku karibe va êrîşa bisekinîne ji ber ev binsaziyên ku tên hedefgirtin hemî di xizmeta milet de ne, hemî di xizmeta bi milyonan e yanî di her di di bakur rojhilatê Sûriyê de yanî ne tenê bajarê ê ku li li ser sînor sûd jê digirin. Bakur Rojhilatê Sûrî heme sûd jê digirin. Yanî ew qasa milet li ji vê sûd digire û em bi hêvînî yanî heme wek me got mafê mirovan be, dewletên navnetewî be ku karibin va êrîşa bisekinînin.